Me demekî fêm dikir ku Kurdên layık û seküler her tim di nivîs û meqale û axaftinê xwe televîzyonan da, konferansa da ji bo ku ji Îslamê dûr bikevin, millet ji Îslamê dûr bixwînin, bîr û baweriyê xwe em bibê layık û seküler bi insana bide qebûlkirinê, êrişê muqeddesat kok esl û koka Îslamê dikirin. Digo yek ji wan ew bû, digo Kurd bi zora şûr bî Müslüman an jî İslamiyet bi zora şûr li rojhilata navîn berabî. Evana me fêm kir vêjî hinek Kurdên layık, Kurdên me xwedêgira wê muhafizekar demekî di bîr û baweriyê xwe de gelekî em bibên radîqalin ku tenê bîr û baweriyê dînê bav û kalal bawan heye wekî dînê İslamekî xwendibe li ser lêkolîn kiribe bi ilm û bi zanebûnê İslamet qebûl nekirin. Bav û kalê wan Müslüman e, wan jî çend kitêb û çend em bibêjin meqale xwendin, çend nivîs xwendin, çend kes guhdarî kirine bi vî şekla dawa doza İslametê dikirin. Van kesê muhafizekar dema tê de heta demekî tê de emrê wan dibe sî û pênc sal tê van demana li lê nire dînê bav û kala nikare em bêjin dînê bav û kala nikare ji pirsgirêkê rojane re em bibêjin çareseriyê pêşkêş bike. û bixwe jî bixwara navînin îdî li ber Qur'anê çok bidin li gora dînê İslamê, li gora çavkaniya dînê İslamê, jêdera dînê İslamê Qur'anê ji xelkê re ji bo temamê pirsgirêkê rojane çareseriyê pêşkêş bi nikar bikin. Vêja vana jî dîsa vedgerin ser tay Kurdên layık û seküler ew jî awekî rûkî nîvşermok û bi rûkî nîvheya em bibêjin dixwaze terefê alî layık û seküler em bivê razî bike. Her wisa gava tez kesên dijatû dijmina dînê İslamê dike dixwaze wan razî bike. Vêja alîdîn rûyê wan şerm dike ku divê ez Müslüman û dê bavê wan Müslüman e an jî heval û hogirê wan ê berê Müslüman bî ji alîkê rûyê xwe şerm dike, ji alîkê rûyê xwe jî em bivê çawa dike dixwaze terefê din ew bike yani dirûne. Di rûkî alî em bivê kesê layık û seküler rûyê wan dê ne ji alî kesê muhafizekarê dîndar e. Yani nîv müşrik û nîv Müslüman e. Vana jî dest pêkirine divêjin Kurd bi zora şûr bî Müslüman. Kesê ku guhdarî dike paş guhdarî bike. Eva jêderekî tarîxî me dikam temamê mustemseka da dilûl îsbata nîşan bidim. Ez dikam kiştî nîşan bidim. Vêja di vir da bala xwe bidinê gava İslam hata rojhilata navên Mihemed aleyhisselatu vesselam bû Müslüman, bû pêxember 13 sala li Mekkê, eştara bin 2 sala jî li Medînê 15 sala İslamiyetê tenê İslamiyet bi tebliğ 15 sala tenê tebliğ şerkera got İslamiyet şerkera got. Gava İslamiyet em bê mezin bû piştê mirina Hazreti Ömer Pêxember aleyhisselatu vesselam duwata wê da jî mektûb jî gelekî ewa re şandî ji gelekî serok û serwerê cîhanê şandî ku bi Müslüman. Di dema vana da em bibêjin vana fütuhatê İslamî çêbûn di wexta Hazreti Ömer da bi piranî em bivê Şam heta Şamê nizî Ürdünê, Filistînê vana em bê di destê kê da bû? Vana di destê Bizansiya da bû. Em bê alî dê ne jî Pers İmparator Dewleta İranê heta mesela Hewlêrê Iraqê eştara bê nivê Kurdistanê destê wan da bû. Yani Kurd bixwe em bivê di nava bi dewletê zilhêzê zilmezin da hatû parvekirinê Kurdê alî Bizansiya alî Bizansiya dikir, Kurdê alî İraniya basî Pers İmparatorî alî İranê dikirin. Vêja gava İslamê şerê vana İslamê şerê hev kirin. İslamê Hazreti Ömer namekî şand ji Kurdara got em şerê İranê û ê Romê dikin. Navê hûn piştgiriya vana bike, hûn di sefê vana da şeperê vana da rêzê vana da sef bigirin dijî me şer bikin. Gava hûn şer bikin got hêzekî me bi ew tê ser we hûn nikar bersêva xwe bidin. Ji xwe ne hêza Kurda hebû, ne dewleta Kurda hebû, ne orduya Kurda hebû, ne askerî Kurda hebû. û ne jî destê wan da em bibêjin silîh û em bibêjin şûr û mertalê wisa bi nav û deng hebû. Ew kesê got min destê Bizansa da bû. Em bê Bizansa çi silîh da bû destê wan ku alî wan dikir. Mîna eymîna Hemdî aleylerê mîna van em bê van çetê ku navê evê derketin bi navê Xuruca derketine. Her wisa em bibêjin Îranê jî were bû. Paşê Kurd em bibêjin bi hatin askerî hat ser Kurdistanê ewwel hekarî û şernax bi sulhê bûn Müslüman. Vana bê ku şer bikin got em piştgiriya Bizansiya nakin, vana teslîmê orduya İslamê bûn bê şer û ceng û ji xwe tu evekî wan tune teslîm bibe
Guvana tebliğin gu hun be Müslüman, hun be Müslüman, gava hun ne be Müslüman, hun be Müslüman, em mali ve cani ve evi ve gizli parizin, le gava hun ne be Müslüman jî, gu em disa ve parizin, le divê hun cizye bedin, em bir vergi bedin. Saware bu. Her wisa tamamı em bi Kurdistanê bi vî şekla tê gotin il may farqînê, her wisa tê gotin li Urfayê hinek şer derketî, yani li farqînê û li Urfayê hinek şer derketî. Wekî dinêna şerê ku derketî nebera orduya İslamê a ewê a Farisayê, orduya İslamê Bizansayê, wê şerê Kurda şer nedikir. Şer li welatê Kurda derketî bî jî ne ku Kurda şer dikir. Lewra Kurd dibin deseladariya Bizansa û a Farisa da bû. İslamê şerê wan dikir û wan jî şerê İslamê dikirin. Gava Kurda piştgiriya wan nekir, Kurd ji wî derket. Ji xwe beriya Hezreti Ömer em bi vê gabanê el Kurdî Pêxember aleyhissalatu vesselam bata wî da eshabe bû tevê kurê xwe vana ji xwe organizekî mezin di nava Kurdê soran da kir. Wana tebliğatekî mezin belek nav Kurdê soran da ku em bibêjin Kurdê soran û ev bihedîne ku ana başûrê Kurdistanê pirê însan ji xwe wê dirê carê bûbû Müslüman. Anha İran sedemê ku İran dijminiya dijetiya Kurda dikin, divê jî Kurd em bêjî qewmê cin ne, sedemê ew ku gava orduya İslamê hate Kurdistanê, li caban el Kurdî bi tevê kurê xwe em bi ordikê esker ji Müslümanê Kurd amade kiribû û wan coğrafya İranê Kurdistanê baş zanîbû, wî pêşengiya orduya İslamê kir, bi sedemê cabanê el Kurdî û kurê xwe û orduya Kurdê ku bû Müslüman, em bi İran orduya İslamê bi ser ket, em bi çewakir Bizansiyê têk birin. Eğer hûn bivêjin bala xwe bidinê beriya İslamê tün nav û dengekî siyasî ji bo Kurda tune, yani Kurd bi xwe hebû dibin deseladariya bin dagirkeriya Bizansa û a Persa da bû. Lê wer navekî dengekî siyasî ji Kurda re tune bû. Beriya İslamê tün deseladarî Kurda tune bî, kes nikarin nîşan bide. 100 sal, 300 sal, 500 sal, 600 sal beriya İslamê jî tu deseladarî ji Kurda re tune bî roşlata navê de. Tê gotinê met Kurdin, lê pirên muerrixa dibêjin met nekurin. Ala kulli hal met Kurd bijî beriya Bizansiya, beriya em bivê beriya deseladariya Persa têk çûye. Kurd bijî wî şerê têk çûye. Piştî wî tu deseladarîkê nemeyê. Vêje İslam hat, Kurd bi xwedî şeref, bi xwedî namus, bi xwedî mirwet, bi xwedî nav, bi xwedî deng. Te fêm kir. Kurd bi İslamê em bê ezîz bûn. Nav û dengê wan derket. Gelekî alim û ulemayê navdar, serok û serwerê qenc û baş, em bê sultan û însanê mezin ser eskerê mezin ji Kurda derket. Du 100 salê dewleta Eyyûbiya li rojhilata navên dewam kir. Selahaddin Eyyûbî ji Misrê heta Yemenê gibir destê wî dabû. Selahaddin Eyyûbî nav şerê Amedê nekir, şerê Hewlêrê nekir, şerê Amediyê nekir, şerê Duhokê nekir, şerê Wanê nekir. Kurdê wir dîsa dibin emirtiya xwe da dijiyan lê Selahaddin Eyyûbî wê wextê li evê kir. Tiştekî wer tune ku tu bivêjî dewleteka nasyonalîst hebû. Bala xwe bidê, di wexta İslamê da ailal İslamê hukm dikir, ailal Müslüman hukm dikir. Emevî Arab bû, dewleta Araba nebû. Abbasî Arab bû, dewleta Araba nebû. Eyyûbî Kurd bû, dewleta Kurdî nebû. Selçukî Türk bû, dewleta Tirkî nebû. Te fêm kir. Vana em bê ailal ümmeta İslamê ew dikirin. Ümmeta İslamê hukm dikirin. Yani Kurd bi İslamê ezîz bûne, şeref girtine, nav girtine, deng girtine. Ew kesî ku dijatû dijmina İslamê dikin, kerem kin. Gava hûn divê bav û kalê me bi zora şûr bê Müslüman. Kerem kin ji din derkevin. Ma kesî pêşa we girtî şûr li ser sûyê we yê. Çima hûn ana bi zor bi zeftî hûn bin Müslüman. Derkev ji İslamê. İlan bikin bê em Müslüman nenin. Kesî pêşa we girtî. Vêja divê her kesê Müslüman van münafıkana baş naz bikin. Yani mürnikaş kesekir bê münafık, lê münafık dibin navê muhafizekariyê da li Tirkiye hatî bayevdû. Nav Kurda da jî, nav Tirkiye da jî, nav Araba da jî. Münafık dibin navê muhafizekariyê da organize bûne li me hukm dike. Tarixa me jî ew dinivîsîne. Eştera bêm ew me îdare dikin ewin. Divê însan li dînê xwe vegere. Tu dînê xwe ne li gora tiştê tarixî hatî nivîsandî. Tarix tu carê muqeddes ne hesab kirinê. Tarix mübalağa tê de heye. Em nabin tarix hemû rast e.
li tiştek tenê muqaddes Qur'ana pîroz. Wekî di Türkçeyê muqaddesinin û Hazretê Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetî wî ye. Kur'an sünnetê Hazretê Pêxember Aleyhisselatü Vesselam heta hadîs jî bi xwe tê de gelekî hadîsê ser navê pêxembera tiştekirine, hadîsê nerast heye, hadîsê nedurust heye, tarîx jî mübalağa tê de heye, hadîs jî mübalağa tê de heye. Li ew hadîsê pêxember, sünneta pêxember ku muwafiqê Qur'anê ewana li cem me pîroz e û tevê Qur'ana pîroz. Silav rêz û hurmet ji we re.